Bismillahirrahmanirrahim. Dersa me dersa yekem. Bi navê Xudayê Yezdanê Amirzigarê Mihrivanê Dilovanê Bexşende. Ewsafên Xudayê Teala ne, Xudayê Teala Yezdan e, Xudayê Teala Amirzigar e, Xudayê Teala Geffar e, Xudayê Teala Rehman e, Xudayê Teala Rehîm e, Xudayê Teala Bexşende ye, gunehê me yê efû bike. Dersa me yê yekem ji tefsîra Qur'ana pîroz. Dersa me dersên tefsîrê Qur'anê me dest pê kir bi izna Xwedê. Îca beriya ku em dest tefsîra Qur'anê bikin, ez dixwazim ji we re hinekî tiştine parve bikim. Bernama dersê em ê çawa bikin? Bernama dersê ew e ku em ê tefsîra Qur'anê bikin ji serî heta dawî. Yani em ê ji Fatihê dest pê bikin heta Sûreyê Nas em ê tefsîra Qur'anê bikin. Dema ku em tefsîra Qur'anê bikin, em ê li ser vê bisekinin. Em tiştekî ji kîsê xwe nêxin tê de. Em şîroveyekî ji kîsê xwe nêxin di Qur'anê de. Bila Qur'an xwe rû ka çi dixwaze em ê li gora wê bikin. Çaxê ku em tefsîra Qur'anê em ê bikin, em ê dîsa ji Qur'anê îstîfade bikin, em ê ji hedîsa ku sehîh ku tefsîr e ji bo Qur'anê em ê ji wa îstîfade bikin. Du tişt. Yek em ê ji tefsîra Qur'anê Qur'anê em ê bikin, em ê Qur'anê tefsîrê Qur'anê tefsîr bikin. Yê di dua jî em ê tefsîra Qur'anê bi hedîsên ku sehîh in ku ji bo tefsîra Qur'anê hatine ew jî derdê me ev bê. Belê. Îca beriya ku em dest tefsîra Qur'anê bikin, dest tefsîra ji Fatihê bikin, pêwîstiya me bi çi heye? Em lazim em Qur'anê nas bikin. Pêwîstiya me bi pênasîna Qur'anê heye bi hûrgulî û bi hûrbînî û bi tefsîlî û bi hûr û kûr gelek em li ser wê em ê bisekinin ka Qur'an çi ye. Yani Qur'an xwe bi çi awayî tarîf kiriye? Gelo li gora Qur'anê Qur'an çi ye? Em ê li ser vê zehf bisekinin bi izna Xwedê. Beriya ku em dest tefsîrê bikin em ê pênasiya Qur'anê bikin. Em ê Qur'anê bidin nasandin. Lê îca beriya wê, beriya îca ku em Qur'anê jî bidin nasandin, pêwîstiya me bi tiştekî dî jî heye. Malûmê me ye, malûmê we ye, her tişt usûl û uslûbekî jê re heye. Yani usûl û adab ji her tiştî re heye. Çaxê ku tu tiştekî bikî, tu nimêj bikî, malûm usûlekî û adabekî ji bo wê nimêjê heye. Tu rabî ticaretekî bikî, lazim e usûlekî û adabekî ji wê re jî heye. Îca em jî dixwazin dersekî tefsîrê bikin, em dixwazin ilmê ku Xwedê Teala bi me dayî hîn kirin, em ji Qur'anê hîn bûne, em wî ilmî em ji hevalekî xwe re bêjin. Ha di vê dê de mumkin e ku mo seyda bê, ku mumkin e ku mo şagirt bê. Mumkin e ku mo muellim bê, mumkin e mo muteellim bê. Mumkin e ku mo yê ders bidê, mumkin e ku yê mo ders bistînê. Yani di vê dê de ev usûl û uslûb ji me hemiyan re lazim in. Çaxê ku em ilmê bidin însanekî jî ka usûla wê î çi bê, em ê li ser wa bisekinin û çaxê ku em hînê ilmekî bibin, em ê li ser wê jî bisekinin. Belê. Îca ez dixwazim tiştekî bînim bîra we, di vê dê de beriya ku em dîsa dest bi tam dersa eslî jî bikin, sebebê ku em dixwazin vê dersê bikin çi tişt e? Beriya wê em wê bêjin. Du nuqta hene. Du nuqta hatine bîra min. Yek ayetekî pîroz heye, Wela tensa nasîbeke mîned-dunya. Ev ayet em ê em em hinekî mane bikin, hûn ê bibînin ka çiqas qîmet e. Yek jî yek jî gotina sehabiya ji hev û dûr e. Ku digotin Tealew nu'min saeten. Ayeta pîroz dibêje Webtexî fîma atakallahu eddarel axirete. Webtexî fîma atakallahu eddarel axirete. Tişta ku Xwedê Teala di mal û milk û eşyayên û sihet û û tenduristiya û îmkanatên ku dane te di hemiyan de. Tu çi bixwaze Xwedê Teala ji me dibêje ji me re webtexî eddarel axirete. Belê eddarel axirete. Hûn ê axiretê bixwazin. Xwedê Teala dibêje Xwedê Teala dibê webtexî fîma atekallah eddarel axirete. Malum eddarel axirete di navê de niye demekî heqîqî xaniyê me mala me axiret e. Îca dibê wela tensa nesîbeke min dunya. Lê belê behra xwe ji dunyayê jî ji bîr neke. Ê gelo ku em rewşa xwe îro mêzênin. Em di vê rewşê de ne. Yanê me her tiştî feda kiriye ji bo axireta xwe, lê belê em ji hev re dibêjin yew erê tu hema tu hemî tiştî ji bo axiretê dikî, tu radibî ji bo axiretê û tu radizî ji bo axiretê û tu dirûdinî ji bo axiretê û tu dixwînî ji bo axiretê û tu mucacele dikî ji bo axiretê. Tu hemî tiştê xwe xistî axiret, ê ma qey heqê dinyayê jî li te tune. Heqê zarokê te li te tune, heqê pîreka te li tune, heqê mêrê te li te tune, heqê çavê te li te tune, heqê siheta te li te tune. Mêzin em di wê di wê rewş newe. Ger wî çaxê tê bêjî wela tensa nasîbeke min e dunya. Ji bo ku te temamê jiyana xwe, te temamê heyata xwe xistiye axiret, Xwedê Teala ew nasîhetekî didê te, dibê her hemî neyxe axiret. Lewre tu dinyayê ji bîr bikî, ew axireta te jî rast nabe. Ji bo ku axireta te rast bibe, lazim e tu behra xwe ji dinyayê jî ji bîr nekî. Lazim e tu li siheta xwe mêzênî, lazim e tu li qeweta xwe mêzênî, lazim e tu bixwî û vexwî û li tenduristiya xwe jî miqate bî û gelek tu razî. Newa çawa tu rojî bigirî, tu bixwî jî. Çawa tu razî yanê tu şiyar bibî her wiha tu razî. Yanê tu gelek qismê xwe yê dinya nesîbê xwe din. Ev yek, ev nuqtek e. Nuqtekî ku me got sehabî ji hev re çaxê ku dihatin ba hev çi digotin? Digot tealew nu'min saeten. Tealew nu'min saeten. Werin em em î saetekî îmana xwe rast bikin. Em îmana xwe tekûz bikin. Em îmana xwe durist bikin. Em îmana xwe nû bikin. Ha ev ha ev sohbeta me yê îro ku me qerara biryara wê daye ha ji bo vê nuqteyê ye. Tealew nu'min saeten. Yanî ji heftiyê em ê miqdarê nîv nêzîk nêzî saetekê em ê bi hev re sohbeta xêrê bikin. Em ê behsa Xwedayê xwe bikin, em ê behsa pêxemberê xwe bikin, em ê behsa Qur'ana xwe bikin, em ê behsa gotinên hedîs û gotinên pêxemberê Xweda bikin, em ê behsa şîretên pêxemberê xwe bikin, em ê behsa jiyana sehabiyên pêxemberê Xweda bikin, em ê behsa axiretê bikin. Ha ji bo va her du nuqteyê ku me gotî, em dixwa me got çi, me got me dest di vê dersa xwe kiriye. Di Buxariyê de dibê kane yeqûlu ba'dum li ba'din heyya bîna nu'min sa'eten werin em rûnin, em biştexilin, em behsa Xuda û pêxemberê Xuda bikin û em behsa îca carekî dibê, dibê Abdullah bin Rewahe qale Abdullah bin Rewahe dibê li sahibin lehu ji hevalekî xwe re dibêje dibê teale nu'min sa'eten were em saetekî îman bînin. Dibê ew lesna bi mu'minîn qey em Xwedê ji te razî ma qey em ne musliman in em ne mu'min in. Qale bela, belê em mu'min in, welakinna nezkurullahe fenezdadu îmanen. Were em ji xwe re behsa Xweda û axiretê bikin, em behsa pêxemberê Xweda bikin, em behsa Qur'ana xwe bikin, em behsa emelê xwe yê salih bikin, em ka em çi dikarin bikin, ha ev î îmana me zêde bike. Ev îman, îma, ev, ev meclisê me yê xêrê, ev meclisa me yê îro, ev sohbeta me yê îro îman e. Em ji bo ku îmana xwe zêde bikin, em îmana xwe tekûz bikin, em îmana xwe rast û durist bikin, em emelê xwe yên salih bînin dî ber çavê xwe re derbas bikin, em dixwazin çend deqîqe bi hev re vê dersê bikin. Îca me got me soz dabû me got em ê çi bikin îşev du nuqteyê me hene. Dersa me yê pêşî li ser du nuqte em ê bisekinin. Yek nuqteyekê em jê re dibên xutbetul hace. Em ji we çi dixwazin, em ji hev çi dixwazin, em dixwazin aha vê em ji ber bikin. Ez ê erebiya wê hema wisa bixwînim û piştî ez ê kurmanciya wê jî mena wê ji we re bêjim. Bismillahirrahmanirrahim. Innel hamde lillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestagfiruhu ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye lehu. Ve eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ev jê re tê gotin di lîteratura Îslamê de navê wê. Xutbetul Hace ye. Yanê Pêxemberê Xuda çi meselekî ku ket biketa, meselen bên ê ji bo dua baranê bikira, yan jî iyê xutbekî înê bixwenda, yan jî iyê keçekî bixwesta, yan jî iyê meselekî di ser meselekî şare bikira, ha Pêxemberê Xuda ev dua, ev xutbe xwendiye, em hemî gelek vê ji ber kin. Ez ê dewama wê jî bixwînim bi erebiya wê û ez piştre em ê kurmanciya wê jî bêjin, piştre em ê mijara xwe yê di dua jî behs bikin. Ya eyyuhellezîne âmenû ittaqullâhe haqqa tuqâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum muslîmûn. Ya eyyuhennâsû ittaqû rabbekumullezî xalaqakum min nefsin wâhidetin ve xalaqa minhâ zewcehâ ve bethe minhumâ ricâlen ketîren ve nisâ'a vettaqullâhellezî tesâelûne bihi vel erhâm innallâhe kâne aleykum raqîba. Ya eyyuhellezîne âmenû ittaqullâhe ve qûlû qewlen sedîda yuslih lekum a'mâlekum ve yeğfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu feqed fâze fewzan azîma. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ha em ji vê em dixwazin ku em hemî vê xutbê ji ber bikin. Ev xutbeyeke, xutbe yanî çi? Yanî dîbace, yanî destpêk, yanî destpêka her karekî wek kitêbekî nivîsand. Ha girek hûn vê dênin pêşiya wê. We çû em bên li navçîniyekî we kir, we got em ê hinek însana li hev û du bînin û we meclisekî dest pê kir. Gelek ev bê xwendin di serî de xêra wê zêde zêde ye û Pêxemberê Xuda zehf zehf li ser sekiniye û temamê sehabiya daye hînkirin. Me'na wê çi ye? Bismillahirrahmanirrahim Bi navê Xudayê Mihrivan û Dilovîn. Belê. Bêguman hemû spasî ji Xwedê re ne. Em hemd û spasiya wî dikin. Arîkarî û lêborînê her ji Xuda dixwazin. Em ji xerabiyên xwe, min şurûri enfusîna, û ji xerabiyên ji karên xwe yên xerab xwe davêjin penaha te ya Rabbî. Em xwe davêjin dergaha te. Her yê ku Xwedê riya wî rast bidiyê, riya rast bidiyê, tu kes nikarê wî şaş bikê. Û her yê ku ji rê bikeve jî ji ti kes neşê wî bînê riya rast. Eşhedû en la îlahe îllallah. Em hemî bi hev re şehdebûnê didin ku ji Allah pê ve Xuda nînin, bi tenê ye, yek e, bê şirîk û bê heval e. Û em şehdebûnê didin ku Muhammed aleyhîsselat wesselam Resûlê ebdê wî ye û Resûlê wî ye, pêxemberê wî ye. Ya eyyuhellezîne amenû me got ne, Ya eyyuhellezîne amenû ittequllahe haqqa tuqatîhî ew ya ey wan kesên ku we bawerî aniye. Ittequllahe, teqwa Xuda bikin. Yanê heq û hiqûqê Xuda pêk bînin. Yanê di hiqûqan de yanê hiqûqa biparêzin. Hemî hiqûqa biparêzin. Heqe tuqatîhî yanê en qenctirînê teqwa yanê bi rast û dirustî teqwa Xuda bikin. Wekî em ê bêjin teqwa em ê mane bikin, teqwa ew e ku heyatekî, jiyanekî bi rûmet tu ji xwe re bixwazî û tu hemî hiqûqan pêk bînî. Tu heqê Xuda, heqê însana, heqê yanê heywana, heqê xwedîcana, heqê tebîetê tu temam pêk bînî, ha teqwa ew e. Belê. Wela temûtunne illa we entum muslimûn û ji xeynî ku li ser îslamê bê eman eman bila hûn nemrin. Yanê çi? Yanê wekî ku hûn ji îslamê pê ve hûn ti heyatekî di nekin, qene ku hûn li ser heyatekî dî nemirin. Gelê mirovan, me got çi? Me got teqwa dîsa, Itteqû Rabbekum, dîsa teqwa Xuda bikin, ew Xudayê ku hûn ji yek nefsî afirandine, min nefsin wahidetin, ji yek şiklekî afirandine û hevsera wî jî ku Hewa ye ji cinsê wî afirand. Yanî çawa ku Adem ji axê xuliqandiye, Hewa jî ji axê xuliqand û ji herduyan jî gelek mêr û jin zêde kirin. Hay ji ferman û qedexeyên Xuda hebin, ew ê ku hûn bi xatirê wî ji hev ji hev du tişta dixwazin û hay ji pêkanîna mafê lêziman yê eqariban jî hebin, Bêguman Xuda hemin li ser we zêrevan e. Innallahe kane aleykum reqîben. Muraqeba we dike, zêrevaniya we dike, hemî kirinê we di bin ilmê Xuda de ye. Dîsa teqwa. Ayeta siya, dîsa ayeta Ehzab 70 71, dîsa Xwedê Teala ji me çi dixwaze? Dibê teqwatiya xwe bikin, teqwekî rast bikin, teqwatiya Xuda bikin, hay ji hemî mafan hebin, weqûlû qewlen sedîden û gotina rast bêjin. Weqûlû gotina rast û dirist bêjin. Yanî bila ji rast û diristî pê ve ji devê we gotin dernekeve. Eger hûn vî bikin, wî çaxî Xwedayê Teala dê kar û barên we li hev bîne, yuslih lekum amalekum, û li gunehên we bibore. Kî bi gotina Xweda û pêxemberê wî bike, wî serkeftinek mezin bi dest xistiye, fewzen azîme. Ya Rabbî, tu selat û selamên xwe li Muhammed û alê wî bikî, çawa ku te li Îbrahîm û alê wî kirî û tu bereket û rehmeta xwe li ser pêxember û Muhammed û alê Muhammed birijînî, çawa ku te bereketa xwe li ser Îbrahîm û alê Îbrahîm jî rijandiye. Bêguman inneke hemîdun mecîd, tu mehmûd î, tu pesnende yî, yanî hemî pesn ji te re ne, tu yî yê layiqê pesn û hemd û senayê yî û tu mecîd î, tu bilind î, tu azîm î. Belê. Emma ba'du fe inne asdaqel kelamî, piştî vê ku me got, bi rastî rastîrin axaftin axaftina Xwedê ye, herî baş jî rê riya Muhammed pêxember aleyhi selam, xerabterînê xerab e. Mêzin ev zehf muhim e, em ê li ser vê lewre daîma bisekinin, şerrel umûrî muhdesatuha. Xerabtirînê xeraban zêdeyiya li dîn e. Îro problema me yê mezin mezin lê zêdekirina li dîn e. Yanî hinek însan hema tişta li dîn zêde dikin, bi navê dîn tişta dibêjin, tiştê ku di dîn de tune ye dibêjin. Ha ev ne rast e, em li ser vê zehf şiyar bin. Lewre her zêdekirin bid'et e, her bid'et şaşî ye, her şaşî jî di agirê dojehê de ye. Cihê wê tune illa agirê dojehê. Belê. Îca me got çi? Me got ji bo ku em tefsîra Quranê bixwînin, me got çi lazim e ji me re? Usûl û adab lazim in. Em lazim e wan adaba bikin. Îca malûm beriya her tiştî niyet ha. Îro niyet, bê niyet tu çi bikî kêm e. Heval û hogirên hêja. Ev erebiya wê ez lê dimêzênim û ez ê di piştî ku piştî dersê ez ê kurmanciya wê jî bi xulasa wê eynî bi kurmancî çixwe bi em dixwînin em mane jî dikin lê bi dîsa bi kurmanciya wê ez ê ji we re bişînim bi nivîskî jî ez ê ji we re bişînim înşallah. Belê, em ser niyetê hinekî bisekinin, belkî erebiya wê me daniye, malûm ji bo însanê ku yê erebî jî hebin yê belkî ji wan re xweştir were, lê îca kurmanciya wê jî em ê ji wan re wisa xulasa wê bêjin ka derdê me ji niyetê çi ye, niyet çawa ye. Niyet çawa lazim e? Lewre Pêxemberê Xweda jî di hedîsa xwe de dibêje, dibê her tişt bi niyet e. Ne wa em ê vêga bixwînin, her tişt bi niyet e. Bê niyet ti kar qîmeta wê tune. Em bixwînin ka me çi nivîsandiye. Divê bizanin. I'lem, bizanin. Niyet, niyet çavkaniya seadetê ye. Yanî yê bextewariyê en çavkaniya wê niyet e. Çaxê ku niyetekî rast bê, ew çi dike? Niyeta rast la teclibu li sahibiha siwel xeyr. Ji xwediyê xwe re tenê başiyê tîne. Ku niyeta te qenc bê, kî çi dike bila bike, muheqeq ew li hember wê niyetê tê başiyê bibînî. Dayîna Xweda jî bi qeder niyeta ye. Yanî çiqat ti tiştkî del niyeta te zelal bê, Xwedê Teala hevqas nimeta didê te. Ji ber vê yekê em bê ha niyeta xwe em baş bikin, îro di destpêkirina vê dersê de em niyeta xwe baş bikin û em xwe bispêrin bal Xwedayê xwe ve. Em niyeta xwe bikin û em di niyeta xwe de jî xwedî îxlas bin. Tê em çi dixwazin? Vêga ilim zehf ciya de heye. Hûn mesela dinya te jî me'lûmat in. Yanî çawa ku tu bêjî derdê me ilim tenê ye, me xwendin tenê ye, te jî ilim e. Ilim ne têrê nake. Ne wa ilim bê bi çi lazim e jê re? Emel lazim e. Ji bo ku ilmekî rast bê, ew rastiya wî ilmî bi emelê tê danîn. Ji bo ku emel em bizanin rast e jî lazim e niyetekî xalis û niyeta rast bê. Em îro niyeta me em ê çawa bikin? Di vê deqîqê ha de em hemî ewsa hişê xwe wekî cayê din bidin serê xwe, em bên Ya Rabbî me niyet e ku em ilmê te hîn bibin. Em teleba ilmê te dikin. Em teleba fêhmkirina kîtaba te dikin. Em dixwazin Ya Rabbî tu fêhma Qur'ana xwe ji me re bêxî nesîb û fêhmekî rast û dirust wekî fêhma Pêxember aleyhisselam û wekî fêhma sehabiya. Em vê dixwazin ya Rabbî ji te. Em hemî bi hev re bi dilekî safî em vê niyetê bînin. Em bê Ya Rabbî ji vê gapê ve em dixwazin ku em kîtaba te, Qur'ana te û hikmetên pêxemberê te, yanî şîretên pêxemberê te yê ku te navê daniye hikmet, em wa hîn bibin û em li ser wan malûmatan, li ser wan hîdayeta bal te ve werin. Qur'ana pîroz di sûreyê Beyîne de ez ê bixwînim, kurmanciya wê ji we re bixwînim. Belê. Dibê çi? Dibê ew bes hatibûn fermankirin ku ew îbadetê Allah Teala bikin. Di dînê wî de bi îxlas û dilpak bin. Berê xwe ji her baweriya bi baweriya xwehr û şaş vegerînin û berê xwe bidin riya Xuda. Bi berdewamî û bi awayekî pêdivî tê de ve yuqîmussalate, îqametussalat ne nimêjkirin tenê ye, belkî bi her dewamî û bi awayê ku Xuda xwestiye, bi awayê pêdivî nimêj bikin û bi awayê pêdivî zekata xwe bidin. Ve zalike dînul qeyîmetî. Ha ev e dînê rast û dirust. Belê. Ev delîla mezin e ji bo ku Xwedê Teala ji me niyetekî xalis dixwaze di temamê îbadetê me de, temamê dîn de. Ev yek. Delîla Pêxemberê Xuda jî em ê bînin, hedîsê em bînin, hedîsa meşhûr ku di sûre di Buxariyê de hedîsa yekem e yê pêşî ye ku dibêje ji me re bêguman kar bi niyetên xwe ve ne û ji her mirovî re ya tişta ku niyet kirî jê re heye. Vêca kesê ku niyeta hicreta wî riza Xuda û riza pêxember bê, men kanat hicretuhu ilallahi ve resulihi fehicretuhu ilallahi ve resulihi. Ji xwe ewî tişta rast û dirust pêk aniye, ewî qencî pêk aniye, ewî hicretekî rast û dirust kiriye. Lewre hicreta bal Xuda û pêxemberê kiriye. Yanî hicreta wî ji bo Xuda û pêxember e. Yanî niyeta wî rast e. Lê belê kesê ku hicretê jî bike mêzênin en tiştê mezin di îslamê de yek jî hicret e ku tu rabî mal û ne mal û milkê xwe û însanê xwe û ehlê xwe û wetanê xwe û welatê xwe tu tevî dev jî berdî sirf xalis muxlis ji bo Xwedayê Teala ji bo riza Xweda tu çî cîkî ku tu li wê dê îslama xwe bi rastirîn û dirustirîn pêk bînî. Ha ev qas tiştê mezin jî ku hicret e ku te dev ji her tiştî berdaye û tu çûyî Ew bi xwe jî eger niyetekî rast bê tune bê ti qîmeta wî tune. Kesê ku hicreta wî ji bo dinyayê bê, kesê ku hicreta wî ji bo jinekî bê, kesê ku hicretekî ji bo pertal û menfeetekî bi berjewendiyekî bê, bê guman Xwedê Teala dibê aha ew ji te re ne. Tu ji bo wa çûyî bila ew ji te re bin. Îja em ê nuqtekî din jî bêjin û dersa xwe bi dawî bikin bi izna Xwedê. Ev nuqta di dua ji di niyetê de nuqta di dua, malûm yek jî ew e me got em ê niyeta xwe xalis bikin. Nuqta di dua jî ka em çawa niyetê bînin. Gelo di niyetê de nav miletê me de problemekî heye an tune? Ez xwe zehf belkî nebe lê belê di hinek ciya de me dîtin ku hinek însan çaxê ku tu ji wan dibêjî te niyeta xwe aniye yan niyeta xwe bîne ziman fêm dike. Yani bê min niyet e ez filan tiştî bikim. Min zehf ciya dîtiye ez mizgefta de teyt çaxê ku ji bo ji bo ew ê ji bo rojiyê niyeta xwe tê bê min niyet e ez siba rojî bigirim. Ha ev ne rast e. Nexêr. Niyet ew qestkirin e. Niyet ew ezm e. Niyet ew ku di dilê xwe de derbas dikî. Niyet ew biryara te ye ha. Biryara te ye ku qelbî de. Mesela te dibê Ma ma te te çawa kir? Te dibê wela min niyet bû ez filan tiştî bikim. Min niyet bû yanî çi? Yanî di qelbê xwe de min derbas kiribû. Yanî min biryar dabû. Ne ku min gotibû. Eleqa niyetê bi ziman tune. Bi temamê îttifaqa temamê alimê îslamê ji ewwela heta vêga. Însanekî ku rabê ne rûnê û ber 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 em bên muslixa avê û li ber misînekê avê û destê xwe bavjê û dest destmêjê bike, ew tê gotin dest niyeta destmêjê kiriye. Yekî ku rabe û bêje ez dest bi nimêjê bike ku nimêj bike, ku rabe ji bo nimêjê, ewî tê gotin niyeta nimêjê kiriye. Îca em bêjin jî ji pêxember ji eshabî û ji xeynî telefuz tune. Di vê de Îbnul Qeyim rehma Xwedê lê bê alimekî îslamê ye, di kîtaba xwe yê meşhûr de Zadul Me'ad fî Hedî Xeyril Îbad di wê de vî dibêje, ew nuqteyek balkêş e, em ê wî ji we re bixwînin, yanî mane bikin, malûm ne eleze em zehf erebîya wî bêjin, em bi kurmancîya wî jî bêjin bes e, bê pêxemberê Xweda çawa dikir? Yanî pêxemberê Xweda mesela çaxê ku radibû di mêjê, mesela nimêjê bike, digot Allahu Ekber. Tiştekî beriya wî nedigot. Ebeden. Neweytu usallî newe min telaffuza bi niyetê nekiriye. Negotiye usallî keda, min niyete ez nimêj bikim. Newe ya jî ku hinek dibêjin berê min li qible ye, ez nimêja çar rik'eta bikim, ez îmam im yan ez me'mûm im, ez eda dikim yan jî qeda dikim, nimêja nîvro, nimêja vî wextî Ev ê ha dibêjê, ev tê deh xeletî ne, bi ti awayî ti kesî ji pêxemberê xwe de ne bi îsnadekî sehîh, ne sehîh û ne daîf û ne bi ti awaya lafzek tenê jî nehatiye ji wan neqilkirin, ji sehabiye jî nehatiye neqilkirin û ti tabiîna behsa vê nekiriye û eîmmê erbee yanî ew her çar alimên meşhûr yê mezheba jî em behsa vê nekirine û negotine ku niyet lazim e Pêdiviya wî bi telefuzê heye. Nexêr, niyet di me ciyê wê qelb e. Îca dîsa jî em dubare bikin, îro dersa me li ser mijara ku me got ew xutbe em bikaribin muheqeq em ji ber bikin, Xutbetul Hace, Innel hamde lillahi nehmeduhu ve nestainuhu, em muheqeq wê ji ber bikin, ev nuqtek e. Û nuqta dua jî me got beriya her tiştî niyet e. û niyetekî xalis e û di vê awayê de jî çend dersê me, ez ê vê ji we re bêjim, çend dersê me yê pêşî wila hinek sivik sivik em ê di behsa van usûl û adabên ku ji me re lazim in, pêwist in, em ê her dersekî ku me ew kir em ê ji we re bişînin jî înşallah, bi erebiya wê jî, bi kurmanciya wê jî piştî me ders xilas kir em ê ji we re bişînin înşallah. Êce emanetê Xweda bin û wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.